böyle bir etkinliğe davetimizi kırmayıp teşvik ettiğiniz çok teşekkür ederim. Xwarnên Mezopotamya û Rojhilata Dûr li Amedê gihîştin hev. Çalakiyê kargeha xwarina sushi ku ji aliyê aşpêşeka Kurd ve li ciyekê taybet de bi tevlîbûna muxtarên jin ve hate li darxistin. Aşpêş xwarnên Rojhilata Dûr bi temên zindî a Bakurê Kurdistanê re anî bahevdû. Armanca Çalakiyê jî dazanîn ku biriya muxtarên jin ên taxan ve xwestiyê temên cuda bi xelkê Amedê bide nasîn. Mixwest ki jinê pêşengî em bi wan re bi hev re çêkin. Vê xwarinê me ji Rojhilata Dûr anî. Bi masî tê çêkirin. Masî, birinç, pirinç sirkesî bi vana tê çêkirinê. Zehmeta wî pir tune ye ama malzemê wî ê ku em zanin nin. Muxtarên ku tevlî Çalakiya çêkirina xwarina bi navê sushi yanî bi navekî din xwarina masiya xav bibûn jî kitana spîdan serserê xwe xwehînî çêkirina wî kirin. Muxtar anîn ziman ku çêkirina wê zehmet e, bestema wî cuda ye. Mirov dikare biceribîne. Xweş bû yanî ne zehmet bû kî bi xwezê se kare çêke rehet e malzeme hebe ise qandî çend deqa da meriv çê dike. Tema wî jî xweş bû. Özellikle meriv wexta ku dike nav sosa wî daha wisa tema wî xweş dike. Sushi wek yek ji xwarinên herî klasîk û navdar ên di mitbaxa Japonî de bi nav e. Lêbelê lekonên li ser dîroka sushiyê nîşan dide ku ev xwarin bi rastî li Çînê derketiye holê. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.